Vê pêngavê em proseya aştiya nûkew qonaxên dahatê gel berez cegrê serokê Komaleya Şoreşgêr û Demokratîkên Kurd Abdulhey Okumuş ku dij Diyarbekirê gelmeda bên behs kîn berez Abdulhey gelek spas kûn gelmedane. Ev pêngava nûke hatiye havêtim taybetî jî damezrandina sekreteriyeteke İmraliyê bû rêvebirina pêngavên nî û yên dahatiyên proseya aştiyê li defa çi şiroveyek heye mebesta dewletê çi ye taybetî ji vê pêngavê? Bele, niha wekî ku tê zanîn di destpêka vê prosesê da çekberdan û hilweşandina yanî xwefeskirina PKK'yê hebû, ew gav hat avêtin, çek hatin berdan, çekdanîn, ew biryara çekberdanê hat danîn û PKK'yê jî bi biryara kongreyê xwefeskir. Piştî wî xebatên ku bên meşandin di navbeyna İmraliyê û desthilatdariya Tirkiyeyê de tê meşandin. Evana êdî ji raya giştî re agadariyê raya giştî divî warî de tunene. Bi raya giştî re nayên parvekirin bes di hinek gotarê wan da, di hinek xebatên wan da, di hinek peyamên wan da meriv hinek tişta dikare şîrove bike. Mesela dibêjin em ê piştî ku sekreteriya İmraliyê jî bi Öcalan rahat avakirin, ew jî xebatekî dikin ku bi Tirkiyeyê re van hevdîtina bidomînin bi desthilatdara Tirkiyeyê re. û ya Tirkiye jî ji alî xwe de jî weka ku tê zanîn serokê parlemana Tirkiyê bi opozisyona bi partiyên pergala Tirkiyê re hebo bi wan re hevdîtin kir di vî warî de pêşniyariyê wan û helwesta wan girt. Wekî lejneyekî ku ji sed kesî bê ava kirin, desthilatdarî pêşniyara wê ev bû ku lejneyek ji sed kesî bê ava kirin û ev lejne xebatê xwe bimeşîne. Partiya Komara Gel ya serekeya opozisyona Pergala Tirkiye di qala hejmara kesan da hinek bi temkîn tevdigere bes evî jî pejran diye ku komisyonek bê ava kirin û di komisyonê de evana bên nîqaş kirin. Ev mesele bên nîqaş kirin. Baş e. Ez vê piserekim boçî tevxûjiyê ma je pê kir. Pêngav naêne zelal kirin, bo ra giştî naêne parvekirin, naêne belav kirin, naêne diyar kirin. Sedem çi ne? Sedem evî di serî de ev e ku carekî li hevkirina İmraliyê û Tirkiyeyê tu bazarekî, tu wadekî ji borî mafên Kurdê Bakurê kolektif tune ye. Yani ji ber vê yekê jî divê ku ji xwe Kurd bi vî çavî lê binêrin. Kurd wekî wateya hemdemî evka xwe milletiyê temam kiriye û milleteke ji ber ku milleteke jî ji ber milletiyê xwediyê divê ku hinek mafê wî bên nas kirin. Ev yek ji xwe di serî de nayê qebûl kirin, nehatiye pejirandin. Ji bo ku nehatiye pejirandin jî hêviyên Kurda di vî warî de ne bes ji bo ku desthilatdariya Tirkiye û İmraliyê di vî warî da tu helwestekî wanê rast ji bo ku nîne mebesta xwe bingehîn ji gel vedişêrin û bi rastî desthilatdariya Tirkiye di van xebatê xwe de jî gelê raya giştiyên Kurd bi ew qîne. Baş e. Bes bi vê pêngavê taybetî jî tevlîkirina kesên din jî nava sekreteriyetê de eva ku dê Abdullah Öcalan rêveber ji bo qonaxên dahatiyên proseya aştiyê yani ew diyar be êdî nebtinî mijarên ewlekarî belkî gelek babet û mijarên dî dê bi xwe vegirin dê êneyek alî kirin ku ev jî renge bi zext û fişarên aliyên Kurdî bi xwe jî be aliyên Kurdî çawa çênit vê qonaxê da zextê aliyê dewletê bikin ji bo ku zêdetir bişên mafê Kurda di vê qonaxa hestiyar da dest bixinit nava destûrê dahatiyê Tirkiyeyê de eger bêtenivîsandin bêtenivîkirin cêgîr bikin. Niha gava meriv li xebata desthilatdariya Tirkiyeyê dinêre weka ku me got ji sed kesî pêşniyariya wan ew bû ku ji sed kesî lejneyekî ava bikin û xebata bi wê lejneyê bimeşînin. Xebatê wê lejneyê niha misyona wê lejneyê ku li wan bar kirine divê ku
azadiya fikru ramanan. Yani liser penç hala da akıfın bes navan penç hala da ya heri giring eveku evleyiya mafu azadiya balkeşe. Merv dikare beje yani diseri da dibejin xurtkirina lehevkirina civake tekoşina lehember terörü tündiye adaleta civaki avana tev kare lijneye bin eve. Bes dina vana da yenku heri balkeşe eveku evleyiya mafu azadiya. Dibin ve sernivîsê da jî awê ku xuya dibin azadiya fikru ramanan daxwazên nasnameyan û pêşniyariyên demokratîzekirinê û çareserkirina nakokiyên dînî, etnîkî, çandî, sererastkirina vê van yekayî hukûkî. Niha misyona lijneyê jî li ser vê tê axaftin. Meriv gava ji bo çareserkirina wan jî lê dinêre yek ji vana jî mafê Kurdayî ya jî pirsgirêka Kurda çareser nake. Tenê ev ya nîşan dide ku tundî bisekine destkeftîya Kurdên Bakur jî ew e ku tundî bisekine siyaseta Kurd belkî li vê derê li ser qadekî rastir rûnê û tekoşîna demokrasiyê de mafê xwe bi dest bixîne. Wekî dinê tu ewkek jê xuya nake. Bes vê pêngavê ez bar dikim înc wisa bêhnin bawerî zêdetir dibet nêvbere her du aliyan da bû pêngavên dahatiyen prosê aştiya ne wisa? Çünkü ya giring bawerî ye ku bawerî nebî heta nû ke pirsgirêk ew bî. Niha gelên Bakur, Kurdên Bakur ji bo ku li wê hêviyê ku tiştî erênî di mafên Kurda da sererast bibin ji bo ku di wê hêviyê de ne dixwazin ku ev tişt hebin. Bes hemî jî bişikin. Yani Kurdên Bakur jî hemî bişikin gelo ew ê mafên Kurda sererastkirina mafên Kurda da an hinek mafên kolektîv ew ê bên holê an na. Yani Kurdê Bakur jî hemî bişikin bi rastî. Başa. Gel û taybetî jî dam û dezgehên neyên siyasî çawa çên alîkar bin qonaxa dahatî de ev jî kombûna bikin dengê xwe hem bigehîne İmraliyê hem jî bigehîne AK Partî û dewletê ji wî qonaxên dahatî baştir bêne pirêve birin. Heta kesanên wekî we jî. Belê di vî warî da jî hinek civîn û hinek hevdîtin û hinek konferans bi rastî hatin kirin, tên kirin, didomin ku belê Kurdên Bakur tevî gelên Kurd jî û siyasetmedarên Kurd jî hemî alîkarê rawestandina şerê çekdarî ne. Ev ya destkeftîneke ji bonî Kurdê Bakur. Lê û ji bo çareserkirinê jî pêşniyariyê ku tên kirin jî bêguman dengê wê weka ku em dê hina qels be jî ji bo çareserkirinê jî dengê qels be jî hinek deng dertên lê wekî ku we jî anî ziman divê ku siyasetmedar siyasetan Kurdên Bakur vê demê hûnda nekin ji vê derfetê fêdekî bibînin û karibin dengê xwe bigîjînin İmraliyê jî û desthilatdariya dewletê jî. Sûriyanî û ji navçûna rejima behsa Sûriyê çûyî karîgeriyên rastevxû hebîne bi taybetî jî li ser proseya aştiyê nava Tirkiyeyê de. Ve ez behsê hem Sûriyê bikim hem Iraqê jî çawa ew çên harîkar bin yan jî eger rêgirî jî hebin çawa çên rakin gel Tirkiye ji wî pêngavên dahatiyên proseya aştiyê berjandiya Tirkiye, Sûriye û Iraqê jî dabe. Gelo winkarin dubare bikin Me besta min Sûriya nûke û guhurîna desthilatdariya Sûriye ew jî beşek bîne ji vê proseyê yani harîkar bîne. Lê ez behsa Iraq û Sûriye her du ka bikim. Çawa çên gel Tirkiye kar bikin proseya aştiyê zêdetir nebtinê berjandiya Tirkiye. Belku di berjandiya welatên herêmî giştî da bi taybetî jî Iraq û Sûriye û Tirkiye. Niha vê prosesê divê ku meriv baş zanibe ku ne prosesa PKK'ye ne ya desthilatdariya Türkiye'ye ne ya Şam'e ne jî ya Bagdayê. Ev proses ya hêzên global hêzên emperyal e. Hêzên emperyal gava vê biryara vê prosesê da di serî da jî ew bû ku hêzên çekdar rêxistinên çekdarê ku hetanî niha ji alî wan da dihatin destekkirin û dihatin xwedîkirin û mezinkirin. Wekî Hamasê, wekî Daişê, wekî PKK'ye, wekî Hizbullahê. Ji ber ku îdî misyona wanê di rojhilata navîn da misyona wan hêzên çekdar ji bo ku nema hêzên emperyal jî her yekê bi rêbazekî
hedi ji holê radikin. Weka ku tê zanîn Daişê bi awayekê ji holê rakirin, Hamasê bi destê İsraîl ji holê rakirin, Hizbullah dîsa wisa bi qels kirin û PKK'yê jî bi vê rêbazê ji holê radikin. Lê ji bonê ku van hêza bi temamî ji holê rakin jî di serî de PKK gelek giring e. Mesela PKK ji bo ku bi mesela Kurd û Kurdistanê ve jî girêdayiye ji ber vê yekê jî bi Bexdayê ji nêz ve eleqedar dike, Şamê ji nêz ve eleqedar dike, hatta Tehranê jî ji nêz ve eleqedar dike û Tirkiye jî. İca hêzên emperyal di vî warî de Tirkiye ikna kirin û xistin vê pêvajoyê. An Tirkiye niyetekî wî awa tune bû. Gelek spas barês Abdulhey Okumuş cigirê Serokê Komala Şoreşger û Demokratîkên Kurd tîn ji Diyarbekirê gelme dabûn gelek spas bûye.